Baş yanî bû yanî xelk yanî Kurdistanê yanî hawlatê Kurdistanê meten û roşinbîranê Kurdistanê me yanî ev pêşange li ber we lêre yanî zor yanî meten îtîsal yanî şitên melumatê nû zanyarêt nû meten werdegîr ew kitêbanê nû yanî kitaba kirin çi îngilîzî bin çi erebî bin çi kurdî farisî bin û dibînim pêşan yanî ew pêşangan pêşan yanî dibîn bes kitêbê kurdî bin nûke yanî kitêbê erebî yanî zorê vebibe û nûke ew kitêbê erebî zor tesîr yanî kir yanî ser yanî meten xwendewarê me yanî ke meten erebî fêr bibin û erebî bixwînin û yanî ke berçi ême îtisalata me yanî zor yanî gel ereba heye yanî em ke wek ereb yanî wek yanî iraqî yanî kurd yanî gel ereba me zêdetir yanî gel farisa bin. Pêşangeha Hewlêrê 2013 an de em ji hingî beşdar dibin. Sala pêşîn gava ku em hatin 2013 an hingî bo ku weşanxane ji bakur nû beşdar bûbûn. Yani cara yekem em beşdar bûbûn hingî kurmancên vê derê kurmancê Hewlêrê ê Behdînan ewana ne haydar bûn ku weşanxaneyê kurmancî beşdar dibin. Daxwaz bo yanî teleb bo çîkê hindik bûn. Bo kîtabê kurmancî, kîtabê bi herfê latînî feqet 2017 de em wek Nûbihar dîsê beşdar bûn 2017 de hingî me dît ku gelek çîkê yanî teleb bo kîtabê kurmancî, bo kîtabê herfê latînî heye û her ku diçe pêş dikeve. Em dar neşirê hîwar ne, em ji Sûriyê hatine, ji Laziqiyê. Niha pir mewadî cem me hene, îlm nefs heye, felsefe heye, neqid edebî heye, tarîx heye, rîwayet heye, rîwayet alemî ye, rîwayet mehellî ye. Teban zimanê erebî ye ne zimanê kurmancî ye û pir gelek tişt cem me heye wek kîtabê serdiyê heye, neqid edebî heye. Îlm nefis, felsefe ez pir kutabin mezin hene wek Erek Fromm, wek Carl Gustav Jung heye û wek Osho heye. Em jî ke der neşir, em ji derve hatine, çişkê em dixwazin ino jûrê gumrukê nizîk kêm bikin, jûrê şehin kêm bê, şimê em jî kênibin ser xelkê kêm bikin heqî kitêb. بالتعريف بالإبادة الجماعية.